Vîdeo me ji we re amade kiriye. Vîdeo ku me ji we re amade kirî çi ye? Tirkiye êrişî ku derê kir? Îro ha ji ber ku ev çend roj in Tirkiye her deverên Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike, toparan dike. Îro çi çêbû? Em ê ji we re behsa îro bikin ku îro yek ji dijwartirîn Bombebaran bûn li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hêzên Tirkiyê ve. Ji dergehê Qamişlo Nisêbîn, Qamişlo û Nisêbîn du bajarên ser yek sînorî ne. Li ser sînorê Bakurê Kurdistanê Nisêbîn e, li Rojavayê Kurdistanê jî Qamişlo ye. Ji wê deriyê sînorî artêşa Tirkiyê serbazên Sûriyê gulebaran kirin û di encama wê gulebaranê de serbazekî Sûriyê Birîndar bûye û ji bo nexweşxaneya Qamişlo ya Niştimanî hatiye şandin. Wekî din ku derê bombebaran kiriye gundê Til El Zîwan ku yan jî Til Zîwan Til Zîwan li rojhilatê Qamişlo ye ew jî hate toparan kirin û gundê Elî Fero gundê Elî Fero jî li ser riya Amûdê ye ew jî rastî topên Tirkî hatiye. Ne tenê ev, li Tirbespiyê, Tirbespiyê jî bajarekî bi petrolê dewlemend e, li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Artêşa Tirkiyê bi dronekê zeviyekî petrolê li wî bajarê Rojavayê Kurdistanê topbaran kir, bombebaran kir û gundên Girdehol li başûrê Tirbespiyê da ber bombeyan. Li wê derê jî du cih li nêzîkî gundê Lîlan ku ser bi zeviya Ûde ya petrolê de ye, Tirkiye ew dever jî bombebaran kir. Li gorî zanyariyan ziyanên madî hene, ziyanên canî tune ne li gorî heta niha em agahdar in. Li Amûdê gundê Tokî, Dodan, Til El Kêf li rojhilatê Amûdê ne, ew jî ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatine bombe baran kirin. Li aliyê din li Til Temir droneke Tirkiyê gundê Oce li başûrê rojavayê Til Temir e sê caran bombebaran kiriye. Hêzên Tirkiyê heta niha Hesedê û Rêveberiya Xweser tu daxuyanî li ser wê bombe baranê nedane. Lê medyaya nêzîkî Hesedê dibêje, Tirkiye bi dronekê navenda hêzên hevpeymaniya navdewletî li bakurê Hesekê û hêzeke gelekî yanî cihekî gelekî stratejîk e bi navê Îstirahet El-Wezîr tê naskirin. Tirkiye ew dever bombebaran kiriye. Li wê derê di encama wê bombebaranê de du endamên yekîneya antîterorê ku li Rojavayê Kurdistanê jê re dibêjin hat canê xwe ji dest dane. Sê endamên antîterorê birîndar bûne, du kes ji wan birîndaran birînên wan gelekî giran in. Li Kobanê, li Kobanê gundê Zormar, gundê Siftekê, gundê Ziyaretê, Çariqlê li gundên li rojavayê Kobanê ne nêzikî çemê Furat in bi giranî hatine bombebarankirin. Li aliyê din ev li rojavayê Kobanê bûn li Li gundê Koran li navenda tenduristî mistewsif jê re dibêjin li gundê Koran bombebaran kirine. Li gundê Qeremux jî gundê Qeremux û gundê Koran li rojhilatê Kobanê ne ew jî hatine bombebaran kirin û ziyaneke gelekî mezin gihîştiye mistewsef yan jî navenda tenduristî ya li wî gundî. Ev gundên hatine topbarankirin ya jî bombebarankirin hemû gundên li ser sînor in. Yanî di navbera wan gundan û sînor de 100 metre, 200 metre, 300 metre gelekî nêzîkî wan deveran in. Ji ber wê yekê jî Tirkiye ne tenê îro gelek caran ew gundên ku me niha ji we re behs kir gelek caran hem bombebaran kirine hem jî topbaran kirine. Ev di sê roj in jî hûn dizanin Tirkiye her bi dijwarî wan deveran bombebaran dike. Li Şehba, li navçeyên Şehba û Şêrewa din navçeyên nêzikî Efrînê ne yan jî girêdayî herêma Efrînê ne, Tirkiye bi top û tankan zêdetirî 15 gund topbaran kirin. Li gorî zanyariyên destpêkê serbazekî artêşa Sûriyê li wê derê hatiye kuştin û gundên herî zêde ku hatine topbaran kirin li herêma Şehba û li herêma Şêrewa jî Malikiyê, Şewarxe, Merenaz, Zîwan, Herbil, Ehres yan jî hinek cêr dibêjin Ehres, Minix, Bêlûniyê, Kefernaye evane hemû gundên nêz deverên Şeheba û û li wê devera Şêrewan e ku ji aliyê hêzên Tirkiyê ve îro bi dijwarî hatine Topbaran kirin. Li cihê herî stratejîk ku îro hate topbaran kirin min ji we re got Hesekê bû. Bargeha serbazî ya Emerîkî bû, ya Emerîkî, HSD, Antî Teror, YPG hemû bi hev re bû. Li wê derê operasyonên hevbeş dihatine amadekirin. Lê Tirkiyê ew dever jî îro topbaran kir, bombebaran kir. Cara yekemîn e Tirkiyê wê deverê bombebaran dike.